Şehîdên me ronahiya riya me ne. Ji bo çapemenî û raya giştî, Komploya nehê Cotmehê 26 sal û du xwe hişt. Pêvajoya komploya navnetewî ya ku nehê Cotmeha 1998 de dest pê kirî û li ser bê çareserkirina pirsgirêka Kurd hate avakirin, wek operasyonek ji bo berjewendiyên hêzên global derbasî dîrokê bû. Ev 26 sal dibin ku di encama vê komployê de Rêber Apo di Girava Îmralî de di nav tecrîdekî mutleq de ye. Komploya ku armanca wê îmakirina Rêbertî ye, me bû di esas de di sala 1996 an de hat destpêkirin. Lê pêşdedîtinên Rêber Apo vê komployê bi bandor hişt, di heman demê de rêheval Zîlan xeteriya li ser Rêber Apo bi kurayê fêm kir û bi çalakiya fedayî bersiva herî mezin da komplogeran. Hêzên desthilatdar ji ber ku fikrên Rêber Apo li pêşiya planên xwe astengî dibînin, xwestin Rêber Apo bê bandor bikin. Ji ber ku têkoşîna Rêber Apo tenê gelê Kurd ji qirkirinê rizgar nekir, heman demê de ji bo gelên cîhanê jî rêya azadî û rizgariyê vekir. Li ser vê esasî di pêşengtiya Amerîka, Îsraîl, Îngiltere û Ewropayê de hemû netew-dewlet xwe kirin yek ku Rêber Apo bi komployê plankirî dîl girtin. Lê gelê Kurd vê komployê ti carî hasîm nekirin û weke rûreşiya herî mezin a li ser mirovahiyê girtin dest. Ji ber wê jî têkoşîna li dijî komployê wek bingeha têkoşîna azadiya gelan hat destgirtin. Ji zindana bigirin heta kolanên Ewropayê bi dehan jin û ciwanên ku bi ti awayî komployê qebûl nekirin, bedena xwe dan ber agir û xwe li derdora Rêber Apo kirin xelek. Gelê Kurd û dostên Kurdan nîşan dan ku azadiya wan bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye û heta Rêber Apo di Girava Îmralî de be ne pirsgirêka Kurd ne jî pirsgirêka gelên bi dest çareser nabe. Îro em dibînin ku têkoşîna li dijî komployê gihiştiye asta kurevî. Pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî qonaxeke nû a têkoşîna li dijî komployê ye û ev qonax her diçe mezintir û berfirehtir dibe. Wek Tevgera Şînê Ciwan em jî diyar dikin ku wek fedayiyên Apoyî ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo em ê di çarçoveya vê kampanyayê de têkoşîna xwe bilindtir bikin, em ê bi xurtkirina rêxistinbûyîna xwe û bi çalakiyên xwe pergala tecrîdê bişkînin û bigihêjin fîzîkî azadiya Rêber Apo. Li ser van esasan em di serî de komploya nehê Cotmehê û hemû hêzên ku destê wan di vê komployê de heye bi tundî şermezar û rûreş dikin. Em careke din hemû şehîdên hûn nikarin roja me tarî bikin bi rêzdarî bi bîr tînin û soza armanca wan gihandina serkeftinê didin. Di heman demê de em hêzên hevkar û xiyanetkar ku di korbûyî û dirêjkirina tecrîdê de rol dileyîzin jî hişyar dikin. Rêber Apo xeta me ya sor e. Ger zerarê herî biçûk bigihêje rêbertiya me, em ê bi rêbaza pêwîst hesabê vê yekê bipirsin. Em diyar dikin ku em ê têkoşîna li dijî komployê bi rihê seferberî bigihênin serkeftinê û heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em bi dest nexin, wek jinên ciwan em ê her li qada bin. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bimire komploya nehê cotmê. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe.